Yanî wek tedî hikûmeta Şamê îtîfaqê xwe yanî tim xera dike. Nameşe vê îtîfaqê bimeşe. Leno erê dewlet bi xwe şer e bes hikm ne şer e. Hikmê tedî dewleta Tirk e. Got çi ew jî li gor xwe eyar dike. Tim dixwaze hêriş çêbibin û şer çêbibe. Feqîr fiqare tedî li ber linga herin, jin herin. Em jî vî tiştî yanî em ne razî ne. Wek pêvajoya me dayî xuyanîkirin, me dayî meşandin, em dibêjin aşîtî, biratî. Dehê Adarê em dibêjin me çi danîbû, em ser wê dimeşin, em gavê aştiyê bavêjin. Em ne îro ro, em ne xwînmij in, em ne birakuj in, em ne şerxwaz in, em şer naxwazin, em dibêjin em her mikewinat di cê xwe de jiyan bike, bi wekhevî, bi rastî, bi edaletî. Em dinerin li himber me, em destê aştiyê dirêj dikin, yek îro ro li himber me sîleh diteqîne. Em jî dibêjin em şer naxwazin, bes şerê gava bi alî me dibê em ê bersiva xwe bidin, em ê em îro ji vê komkujiyê re dibêjin na şerê biratî na, em dibêjin aşîtî, biratî, wekhevî, em dibêjin wê çaxê wek jin li ku dibe bela bibe, Heta giya jinek me giya asta şehadetê em ti carî vêya qebûl nakin. Çi kesê îro li hindira bê, divê îro li kolana bê, li çalakiya bê, parastinê hara xwe bike heta dawî, heta damarê me lêxê em li dû xet Helebê, li dû Eşrefiyê, li dû Şehba, Efrîn, em dibêjin li ku dibe bela bibe, em hazir û amade ne ji wê re. Em tim û daîm şer naxwazin, bes şerê bi alî me dibe em ê bersiva xwe bidin. Em wek jinekê Kurd em goçber in, goçberê Efrînê û goçberê Efrînê û em Şehbayî ne. Em va êrîşê ser Şêxmeqsûda tê. Em wek gelê Kurd em vê tiştê qebûl nakin. Em dixwazin wê salek salê ecer îtîfaqiyek çêbe. Va êrîşê eno çê dibe giya cî çeteyê dewletê Tirk de ye. Acî di çeteyê dewletê Tirk e. Hev êrîşên ser Şêx Mesûd çê dibe di hey azarê hev îtîfaqiya xera dibe.